Di domahiya du rojan de hilbijartinên berlemana rejîma Sûriyê li bajarê Hesekê berdewam kir bi rengekî teng û hêjmara beşdariya welatiyan hindik bû. Bêhtirîn welatî ji taxa Xwêran beşdar bûn û herwiha rejîma Sûriyê karmendê dewletê neçar kirin ku beşdarî hilbijartina bibin. Lê miletê Kurd li bajarê Hesekê li dijî vê hilbijartinê bû. Lewra li taxên Kurdî hilbijartin nebûn. Îro li bajarê Hesekê bi nisbet întixabatê rejîma Sûriyê ji Meclis Se'b re ew ew rengê were gelkî fere berî berî sewra Sûrî tune bû. Îro me bala xwe dayê cemahîrê wan gelkî qels bûn, gelkî kêm bûn. Yanî dihatin jimartin ser tiliyek hatin jimartin, gelkî kêm bûn. Û wek ino dixwestin were ino xwe xwe pê xwe pêş xelkê kin û bine va em gelkî kêfxweş in û hîn nîzam ser xwe yî û û bi rengekî û bi fîşek berre hewa dan û tedî û îhtîfalat û deng û stran bûn ser ser Beşar bû ser nîzam bû ser întîxabata bûn bes milet kêm bû û hereket jî gelkî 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 kêm bû. Li saha reîs çêkirin, li cem neqabet li emal çêkirin, di tecemû bûn. Tecemûek li cem saha reîs cem neqabet li muellimîn bû, ber mehkemê bû û tecemûek jî li ber Îttîhad el-Fellahîn bû. Di dema ku rejîma Esed beşdarî Kongira Cinêvê dibe û di eynî demê de hilbijartina parlemanê xwe li dar dixe. Li ser vê yekê Beşar Emîn serkirdê PDKS'ê diaxive. Rejêm ji ewil de ev e, rejêm ji ewil de kar dike û bi teniştekê bi alîkî li der mufawedata tim tezahur dike ew xuya dike ew şer'iyeta xwe ew tu tiştê kêmanî tune ew wek xwe wek ew dibîne wek ino ew ê bidî ya ê bistîne xelkê jê bixwaze wê bê erê ya wê bê na dixwaz tezahur bike bi vî rengî heqîqeten mufariqeyî heqîqeten me ev gotnehanê gerek li Cinêfê Muareze gerek vê hesabî pê re bibîne. Jêr vê jî misdaqiyeta di vir dixuya dike. Heger tu hikûmetek wek ew dibêje, hikûmet wehde wetenî ye ya bi hikûmekî întîqalî re bê, tu van van întîxabata çênake. Tê bihêl heya qerar ame û te tev de bê. Wextê tu vê dikê yanî tu ehemiyetê nadî Cinêfê, yanî tu ne cidî yî di tefawudê de, yanî tu Nayê ber vêrê di helek siyasî de. Tenê li orta bajar leşkerên rejîmê têne dîtin û herwiha hilbijartina parlemanê xwe li dar dixe. Wekî dixwaze bêje ew hîna li ser xurtbûna xwe ye. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.